Heyama şeş mehan e karê nûjenkirina Pira Delal hatiye ragirtin û birîna cadê û kolana nîva pirê û çêbûna gij û giyayî beşeke welatiyan û çalakvanên deverê dilgiran kiriye û dibêjin Pira Delal gelek ji wê çendê mezintir e bi her hêcetekê bi dibihête piştguhavêtin. Bi giring jî dibînin ku sermayedar û kesatî û aliyên deverê rol bibînin. Dîtina min dîmenê pira berî dema mirov dibîne hate bi vî rengî hate nîjenkirin û çendekê jî hinde ferax û kêmasî tê de hatine kirinê tesîra dema baran barînê û dîtina çavê xelkekê jî de kêmasiya bû me hemî xelkê Zaxo û em vê çendê jî tenê milkê hikûmetê vegirdin. Dîtina min ne tenê hikûmet berpirsyar e diviya em hemî xwe berpirsyar zanin bizanin ka çend dewlemendên vî welatî çendîn xwe projeyên bê mifa ve xwe mijîl kirine. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi erkê xwe rabit pira delal biparêzit. Bi rastî jî eger pira delal xwedê neket, eger hat û nemînit yan jî biroxit, ev e nîşana hindê ditin ku çend hikûmeta me ne sexbêr e û pûteyê bi samanê dîrokî nadit. Bêdengiya xelkê û bêdengiya civakê li beramber vê pirê ew e ku heta nûke vê pirê nas nakin û neşiyaye nas bikin û ev e jî zivrit bo dîsa vejik bo bo hikûmetê û em hêvîdar in hikûmet û civak bi giştî xwedan helwîst bin beramber vê beramber vî vî cihê herî vî cihê pîroz. Rêveberiya Şûnwaran jî sedeman ji bo qeyrana darayî û dabînekirina pareyî ji layê hikûmetê ve vedigerîne û dibêje, Bicihiştina pirê bi vî awayî ji bilî dîmenên kirêt, kartêkirin jî heye. Û em hez jî dikîn heyker ka aya gel ew wezaretê desteyê geşt û gozar, xwe mewket xwe dan, wezaret ka li gel wezareta darayî vî projeyê îstîxna kin ku em têda şûl bikîn û wê sê sedê xilas bikîn. Ev xwe heta nûke kesê ne seredana me nekiriye ku harîkariya me bikitin ya darayî eke sermadareyê me yê bajêrî kesê ne ya dî jî ew xwe ne baş e mîn te hosa. Rast e wekî min gotî menzarê wê rengê wê gelek kirêt e ew cade rast e me yê birî qewarek li serî ew jî me helkolîn kirî me tenqîbat kirîn rêka zankoyeke elmanî. Dîroka Pira Delal ji bo nêzîkî 2000 salan vedigere û bi kojimê 582 milyon dînaran biryar bû bihête nûjenkirin. Di niha de 70 ji sedê temam bûye. Bi awayê rasta xwe dihête bi cih înan û ji aliyê rêveberiyên Zaxo û Duhok û Rêveberiya Giştî ya Şûnaran ve serperiştî dihête kirin. Beşeke welatiyan spasiya hikûmetê dikin ku li ser nîva Pira Delal cihê rûniştinê bi wan çêkiriye û Rêveberiya Şînwara jî dibêjtin qeyran eger e ku ev çale nehatiye tijîkirin eger ne hewlatî bi sanahî nikarin li vê derê piyekê li ser piyekî re bavêjin û ser keyfa xwe tovka bixwin. Farûq Omer, NRT, Zaxo.